Demsala berhevkirina zeytûnan xwedî cihekî taybet e li cem gelê Efrînê. Lê ev mewsima çarê ye ku piraniya wan jê mehrûm in ku komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve berhema mewsimê desteser dikin. Lê çend gundên nahiya Şêrewa ku ne li jêr destdanîna Tirkiyê de ne, hûrgiliyên çinîna zeytûnan di nava baxçeyan de carnan tên dîtin. Efrîniyên derbider û xwediyên daran bi hevdû re zeytûnan berhev dikin. Zeytûn xweş in, em dixwazin werin yanî. Em îro nekin çu salê xwe were em werin zeytûnê xwe berhev bikin. Yanî em ji xwe re mesela tên çay çêdikin, em rûdinin, em mesxere, bi kêf, bi der. Em tên nav zeytûnê xwe berhev dikin, em xelas dikin, zeytê xwe lê dixin. Dibin meserî lê dixin bereket ji Xwedê çi hat hew rizqê nesîbî me. Bihîstina dengê zirneyê pîkê yan jî dahûlê ji nava zeviyan ne tiştekî seyr e. Çimkî ew ji kevneşopî û adetên werza berhevkirina zeytûnan e li Çiyayê Kurmênc ku kirîf ji kesên zeytûnan daw dişînin re awazan lê didin û ji bereketa berhema hatiye berhevkirin para xwe dibin. Me diçinîn ke zeytûn in, ke genim e, ke nîsk in. Kirîf jî zatî têne cem ew ê zana ke li ku derê dişixilne, dera jê re zirnê lê dixe, defê lê dixe û û ew jî hên zêde keyflemîş dibin û zêde ew dibin dişixilin. Kêfxweşiya çûna nav zeviyên zeytûnan li gundên ku li ser Tixûba, deverên li jêr kontrola grûpên çekdar de ne, li cem cotkaran nemaye. Ji ber ew timî di xem û tirsa ji topbaranê yan jî dizîna berhemê de ne. Her mûsimekê de wergî çetinbûn heye em werin nav erdên xwe. Yanê ne bêliye kîçe derb werin, qezîfe werin, yanê eşwayî jî tên nav erda, nav mala. Îştenî em tim qisawet û tirsin. Bes em zanin derb tune be em derdikevin. Mecel û çaxê dikeve me em derdikevin. Wekî dinî jî ke derb hebe em tim di mal de ne. Li herêma Çiyayê Kurmênc Efrîniyan mewsima berhevkirina zeytûnan weke festîvaleke xwezayî pêşwazî dikirin. Berî ku berhema pirtir ji 18 milyon dar zeytûn ji aliyê serdestên Tirk û çekdarên pê re ve were desteserkirin ku niha tenê bîrwarî û omîdeke vegerê ji wan re maye. Newroz Reşo Dengê Amerîka.